Her siyasetmedarekî Kurdê ku qibla wî ne Kurd û Kurdistan be, wê winda bike. Selahattîn Demîrtaş siyasetmedarekî Kurdê naskirî ye û di windakirina Kurdan di hilbijartinên 14 û 28 î Gulanê de xwedî berpirsyarî ye. Di sala 2007an de bû parlamenter û bi uslûb û karîzma xwe bal kişand ser xwe. Kurdên ji Qendîlê û helwesta dogmatîk û sal ya PKK ya ku 40 sal in heman tiştî dibêje bêzar bûne li dora wî kom bûn. Yekem car li Bakurê Kurdistanê siyasetmedarek ji Öcalan bêhtir tê hezkirin. Ji bo vê yekê jî dem bi dem bertekên Öcalan û PKK kişandin ser xwe. Lê hem dewletê hem jî PKK dora Demîrtaş girtin û xwestin vê karîzma wî ji berjewendiyên xwe re bi kar bînin. Dikarîbû Kurdan li dora xwe bicivîne û bibe hêviyekî nû. Lê şûna ku vê bike wî xwe avête nav ziviroka Tirkbûnê de. Di siyaseta fedakirina Kurdan ji bo demokratîkbûna Tirkiyeyê de bû navê herî nasyar. Rûyê xwe ji Kurdan zêdetir ber bi Tirkan û çepên Tirkan ve zivirand. Di sala 2015 de Tirkiye ber bi guharîna sîstemê ve diçû. Di hevdeyê Adara 2015 de dema ku hevserokê HDP'ê bû di civîna grûpa HDP'ê de derket û tenê wiha got, Em te nakin serok, em te nakin serok, Em te nakin serok. Navenda vê polîtîkaya ku Kurd bi Erdogan re kirî xwîndar û bi wan dayî windakirin Qendîl bû. Yê ku ev dirûşme ji Demîrtaş re peyda kirî jî parlamenterê HDP'ê Sirri Surreya Onderê Tirk bû. Êdî ji Demîrtaş re peyvdariya van her du aliyan mabû. Ji wê demê û vir ve ev heşt sal in hemû hewl ew in ku di navbera Kurdan û Erdogan kêşeyê bingin kêşeya xwîndarî. Û di nava Kurdan de fikra eger Erdogan biçe dê pirsgirêka Kurdan çareser bibe belav kir. Kêşeya Kurdan a siyasî kirin kêşeya xwîndarî û nehişt ku Kurd bi Erdogan re muzakerê bikin û Kurd ber bi Kemalîstan ve xirikandin. Dema ku hind rewşenbîrên Kurd ev rewş rexne kirin û ji Kurdan re xwestin ku bi Erdogan re muzakereyê bikin, Demîrtaş ji wan re wiha got, Yên ku dibêjin serokatiyê bidin û otonomiyê bistînin bila biborin. Em ji bo demokrasiyê têdikoşin. Tenê ji bo Kurdan demokrasî nabe. Em ê bi hev re tekoşînê bidomînin. Em demokrasiyê ji bo tevahiya Tirkiyeyê dixwazin. Demokrasî tenê bi yek nasnameya nijadî nayê avakirin. Van gotinên Demîrtaş ji bo Kurdan serdemeke nebaş da destpêkirin. Gotinên serokê partiyeke ku ji 99% Kurdan ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd dengê xwe dane û baweriya xwe pê dianî, di rastiyê de tê wê wateyê ku pirsgirêka herî girîng a Tirkiyeyê ne pirsgirêka Kurd e. Beriya pirsgirêka Kurd pirsgirêka demokrasiyê heye. Bi vî şêwazê axaftin û siyasetê pirsgirêka Kurdan xist bin lingan. Ji wê demê heta niha Kurdan bi hezaran zarokên xwe spardin axê. Di şerê xendekan de ku PKK û dewletê bi hev re organîze kiribû, 11 bajarên qedîm yên Kurdan hatin wêrankirin. Kurdan li Bakurê Kurdistanê doza xwe winda kir. Yek ji berpirsyarên vê pêvajoyê jî Selahattîn Demîrtaş e. Wî wisa difikirî ku bi tembûrvanî, xwendina helbestan û henekkirinê siyasetê dike. Niha dixuye ku wî hem xwe û hem Kurd avêtiye nava agir. Ew Tirkên ku ji bo demokratîzekirina wan Kurd hatin fedakirin, di şeva 28 î Gulanê de di xwepêşandanên pîrozbahiya Serokkomariya Erdogan de diqêrîn û digotin ji Selo re sêdare. Lê navê Selo ji bo xwe li ber çavê Tirkan şirîn bike hatibû dîtin. Gava kevirek bi lingê leşkerên Tirk diket, Selo Başkan beriya Serok Erkanê dewletê xemgînî û sersaxiyê ji wan re dixwest. Selo bi çîrokên demokrasiyê mezin bû, loma hê jî bextê Roma reş nas nake. Mînaka Demîrtaş mînakekê ku divê hemû siyasetmedarê Kurd jê ders derbixin. Her Kurdê ku qibla wî ne Kurd û Kurdistan be, ew mehkûmê windakirinê ye.